Xaleke din heye ew jî gelekî gelekî girîng e. Çi ye? Serkirdeyên Kurd li Sûriyê. Kurdan Sûrî hukm kirin. Di asta herî bilind de li Sûriyê cih girtin. Hejmara Kurd li Sûriyê bûne serkirde, bûne fermandar, bûne wezîr, bûne serokwezîr heta bûne serokkomar jî. Meselen Şukrî Paşa Eyûbî di navbera 1851 û 1950 de jiyaye, di artêşa Osmanî de fermandar bûye. Sala 1918 jî bûye waliyê Şamê, waliyê Beyrûtê û bûye waliyê Helebê. Muhammed Elî Abid Kurdî sala 1867 li Şamê ji dayik bûye. Di navbera salên 1932 û 36 de Serokkomarê Sûriyê bûye. Sala 1936 jî dest ji Serokkomariyê kişandiye. Atabeg Eyûbî li Şamê ji dayik bûye. Di navbera salên 1877 û 1951 de jiyaye. Du caran bûye serokwezîr, piştra bûye serokkomar. Sala 1936 jî bûye serokwezîr dîsa. Sala 1943 dîsa bûye serokkomarê Sûriyê di heman demê de jî serok wezîr bûye. Husnî Zeîm ku bêguman we navê wî gelekî bihîstiye, li Helebê ji dayik bûye, di navbera 1897 û 1949 de jiyaye. Serokkomarê Sûriyê yê yekemîn bûye, Kurd bûye. Her wiha serokê hikûmetê bûye, serokwezîr bûye. Bi derbeya sihê adara 1949 desthilat wergirtiye, bûye serokwezîr û piştre bûye serokkomarê Sûrî. 14 tebaxa heman salê yanî sala 1949 bi derbeyekê ji desthilatê hatiye bidûrxistin. Piştî derbeyê hatiye girtin û li gel serokwezîrê xwe Muhsin Berazî ku Kurdê Hemayê bûye hatiye kuştin, îdam kirin. Têm ser Muhsin Berazî, Kurdê Hemayê bûye, ji eşîreta Beraza bûye. Di navbera salên 1904 û 1949 de jiyaye. Sala 1949 di dema seroketiya Husnî Zeîm de serokwezîrê Sûriyê bûye. 14 meha heştan 1949 li gel Husnî Zeîm hatiye îdamkirin. Husnî Zeîm yan jî Husnî Berazî Kurdê Hemayê bûye. Ew jî Beraz bûye, eşîreta Berazan bûye. Di navbera salên 1895 û 1975 de jiyaye. Di navbera 1942 û 43 de serokwezîrê Sûriyê bûye. 1926an wezîrê navxwe bûye. Sala 1928an jî di destûra komarî ya yekem ya Sûriyê de beşdar bûye. Sala 1950 jî beşdarî destûra komarî ya duyem ya Sûriyê bûye. Fewzî Silo li Şamê ji dayik bûye. Di navbera 1905 û 1972 de jiyaye. Derçûyê Koleja Leşkerî bûye. Efserekî Sûrî yê bilind bûye. Roja sê meha danzdan 1949 weke serokê dewletê hatibû binavkirin. Ji çarê hezêrana 1950 heta 28 meha yanzdan 1951 di pênc hikûmetan de li pey hev wezîrê berevaniyê bûye. Kurd bûye. Yek ji damezrênerên artêşa Sûriyê bûye. Roja sisê meha danzdan 1951 heta 11 tîrmeha 1953 serokê Sûriyê bûye. Edîb Şîşeklî yan jî Edîb Çîçeklî jî jî re dibêjin. Sala 1909 li Hemayê ji dayik bûye, Kurd bûye. 27 meha nehan 1964an li Brazîlê hatiye kuştin. Roja 19 meha yekan 1949an sêyemîn derbe di dîroka Sûriyê de çêkiribû û di navbera salên 1953 û 54an de bûbû Serokkomarê Sûrî.